Îro em sekinin ser bûyera şehadeta Şêx Mihemed Me'şûq el-Xiznewî. Şehadeta stêrkek mezin bû. Stêrkek li Kurdistanê bela bû û şewqa xwe da cîhanê tevî. Digot ez Kurd im û mafê Kurdî hatiye binpêkirin. Di vî warî de baş xebitî, li ser xwe xwe ava kir û ji nişkevê jî derket û zahirak bû. Yanî biryade bû. Ev zahira henê baş yanî hiş û mêjê Kurdî vekir û xwest bêje û em Kurd in û mafê me hatiye binpêkirin û divê em karkî bikin ev girekên ser qirka miletê Kurd vebin.